Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi bernameyekî taybet em li pêşberî we ne. Bînerên me mijarê bernameyê me taybet jî di derbarî krîza avê li bajarê Qamişlo de ye. Di van 10 rojên dawiyê de xelkên me yên bajarê Qamişlo di peydekirina avê de astengî û zehmetiyan dikişînin. Nexasim taxa Hilêliyê û Kornîş bînerên me. Me jî dixwest em bernameyekî taybet di nava xelkê xwe de çêbikin, nerînên wan bistînin, astengî û zehmetiyên wan di peydekirina avê de bi çi rengî ye. Em paşê jî berê xwe bidin aliyên têkildar an ku rêveberiya avê û şaredariyên li deverê ew bi çi rengî yan jî bi çi çavî li vê pirsgirêkê dinerin, sedema rûdana vê krîzê çi ye, çareseriya vê pirsgirêkê jî li gorî wan wê çi be û wê kengî ev pirsgirêk çareser bibe bi nerîn me. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkê de bikin. Merhaba ji te re. Ser çava. Tu çawa yî? Wala hûn sax bin. Sax bê gelek spas. Kam destpêkê te nas bikin. Navê min Ebdkerîm Kozî ye, ji taxa Hilêliyê ji komîna Şehîd Hebûn. Ser çava Apê Ebdilkerîm. Apê Ebdilkerîm xelkê taxa Hilêliyê û bajarê Qamişlo gişî ev heyama 10 roja 15 roja bêtir gazinê dikin ji rewşa avê. Em nas bikin astengî hene, zehmetî hene, rewşa avê li ba we çawa ye? Rewşa avê ev serê 10 roja bêtir rewşa avê li cem me tune yî. Tax najê ji xwe bi derb kir tune yî û taxê binî heye. Taxê binî digê wan a bes taxa jorê nagê wan a wek komîna Şehîd Hebûn û komîna Şehîd Salih di cehdê taybetî di Hilêliyê de hene evaya nagê wan a evaya. Netîca wê ne û berî ana jî me rapor rakirine vî karî. Me raporê xwe rakirine û me pêşniyarê xwe jî kirine. Hîn di eyamê çile de me got heval no divê win havîn wê bi ser me dibê ji bo ihtiyatatê xwe bistînin ke ji defaşa bê ke ji bîra bê ji bo ihtiyatatê xwe bistînin. Ê ji ber vê yekê av heta av rewşa avê gelkî tune ye yanî û milet rojane berê xwe didê komînê û astengiya ji komînê re derdikevê û astengî ji milet re çêbûne. Milet jî netîca zextê gelek zext ser milet çêbû. Îro av hat, îro av berdanê muwatin kî bê kî yê ev kesaya keskî texrîbî jî ev aya. Karkî texrîbî kirî bi rastî ji ber. Ji ber av hatî jî ez dibînim av bi erdê dire li ba hewzê Hilêliyê. Yanî sikir hatî şikenandin, pê hatî lîstin. Çima karekî li hatî kirin? Em li malê rûniştî bûn, hevalê me yê derdora xezanê avê elmetî me kirin, got va av şikestî ye, em hatin, got av teqiyayî. Ev ekîd yanî destin têd xerab têd hene. Ev kesê ku ev kar kirî, karkî xerab e. Ev avaya rast e. Belkî nedigiya mala min, belkî nedigiya ma her du şer'ê jorê, bes ev avê ji mala dîr biçûaya. Ev kar karê texrîbê yî, kê kiribê. Bes em bi hêvî ne ji îdara zatî got Ji rewşa avê ji milet re peyde bikê û heta sarîcê avê hevala me dibêje doh ji mişa av şandî komîna Şehîd Hebûn av nehatî komîna Şehîd Hebûn. Ji ber em li taxên û ez yek ji wan sîlam dikim û bavê Zekeriya sîlam dike û Ebû Nebî. Yanî şaredariyê sarîca avê şandî ji bo ku avê ji xelkê re dagire lê nehatî ji me re na. Niha xelk çawa ava xwe peyda dikin? Tu dibêjî 10 roj bêtir Av derbasî taxê nebûyî diriya Henefiya re. Xelk çawa ava xwe peyda dikin? Ava got tê jî sarî jê bi heq tînin. Ew jî didê kesna û nadê kesna jî. Dilxwestinik pir mezin jî tê de heye. Û heqê wê jî biha yî ji milet nayê. Yanî do insanik hatî ji komînê dixaniyê bi kirê de yî. Wellehî ez li halê giriya me. Dibêje ez min xanî 50 dolarî kirê kiriyê û ez avê rojê bi 30,000 40,000 weqa avê dikirim. Bi Xwedê ev jî ne karkî baş e ji ber tehdê li me îdara zatî dike. Birêz Ebdulkerîm we serdana saziyên têkildar nekirine daîra avê heye li vir şaredarî heye yanî sebeb çi ye xelk dixwazin nas bikin û çima av nayê yanî pirsa xelkê ev e dindirê te xelk. Me sual kir got kahrebe qut bûye ev dema got av û li va derojaya got xeta kahrebê qut bûye ê hevala me vê tarê derket ser elamê got vay kahrebe jî rewşa kahrebê baş bû çê bûye. Û sê çar roja wê ev av mecra xwe bisînê vegerê tebîa xwe berê. Ê bi Xwedê va dîsa hîn venegeriye tebîa xwe berê. Em bi hêvî ne ji wan a ku sarî ca têxin xizmetê de. Bi taybet havînê hevalê Ebdulkerîm yanî havîn û ihtiyace bi avê heye eydê erefatê yanî ihtiyacî gelekî bi avê heye yanî taybet di werzî havînî de. Yanî milet çawa yanî ana îro ro havîn wek gote got havîn rast e û eyamê eydê ye û her yek av jêr lazim e û xwedê ihtiyacatê alemê ji avê gelekî gelekî av av û nan nuqta esasî ye. Yanî av û nan nuqta esasî ji milet re ye. Û em dengê xwe dibêjin wan û em raporê xwe jî radikin ji şirketa re ji wan re. Em bêjin em bi hêvînin win hacatê milet bi cî bikin. Niha jî daxwaza we peydekirina avê bi hesanî. Daxwaza me ji rêveberiya xweser re got avê rewşa avê di Hilêliyê de û di cemîê Qamişlo de xweş bike û em bi hêvîn ji wana ku li ser vî karî bisekinin û va her du xetê ku av naçê ji xet ware divê çareserîk jê çê bibê. Yanî ev 20 sal ev ev zehmetiyê va her du cehda ev e. Ev bes e. Ev her du cehda bi taybet. Tenê pirsgirêk di Hilêliyê de ev her du cehde ne ya jî pirsgirêk giştî di bajarê Qamişlo de heye? Pirsgirêkê pirsgirêkê herî mezin di Hilêliyê de ev her du cehde ne. Pirsgirêka herî mezin di hundirê bajarê Lêliyê de ev her du cehdê me sikirê wan a ji ber netîca bilind e, xet şebeke kirine dewar ê ew de xeta ku dewar bê heta ta Lêliyê kamil bi av nebê nagê xeta jorê. Saeta te xweş. Gelek spas. Ji we teva re û em dîsa kinê em bi hêvî ne ji rêveberiya xwe ser re û şirketa avê re piçikî li rewşa milet binerê û rewşa me a komînê ji ber netîca avê pir zehmetî em dikişînin pir gotina em ji miletê xwe dikişînin. Silav û rêj we teva re. Yadê merheba ji te re. Ehlen wesehlen ser çav. Çawa yî? Wala canê te sax. Xwedê em dikarin te nas bikin dest pê kin. Ez Munîra min navê Munîra ye. Ser çava yadê. Yadê ji tu ji xelkê taxa Hilêliyê yî? Eywa ez ji Hilêliyê me eh. Rewşa we û avê çi ye? Rewşa me û avê gelkî gelkî zor e, gelkî zehmet ye. Yanî ka yanî ev milet ka yê bi ku dare? Ka ev milet wê çilo bike? Ne avik ne tiştek ev îro deh ro ev îro zêdî deh roja qediyayî. Ev milet perîşan bû. Ya û vê havîna han kundîşê, avê, malê, eyd hat ser me dê. Yanî ka yanî vê helkê ji mal bikin ji vê avê re. Ev ka milet kay bi ku dibazde. Ne sîtêr heye, ne av heye. Yanî ka çi dawê li vî miletî dikin. Em dirin komînat wê ci destên bi tune tu diri ku tu diri belediyê dibên mikanî. Yanî ka ev miletê bi ku dibaze, ev milet bi ku diber. Ne çarekê ji vî miletî re bikin, ev milet ji bo ji ser vî welatê xwe baz nedin. Ma ne ji vê tunebûnê, ji vê hebûnê wê elem birevin. Ê ka yanî ka helkê ji vê elemê re dayîn. Em nikarin avê bikişînin. Em piyê me diêşin, pişta me diêşin. Serê malê deh nefs tê de. Vê havîna han, vê germa han ka vê elem her bi ku dê? Sîtêrê avê bûye bi heftê heştê hezarî. Yanî kam çi dawî li vê elemê dikin? Dewer em meclis rûnên, dewer komîn rûnên, dewer beledî rûnê helkê ji vê elemê re bikin. Ev alem wê heme rûnê kes dey nake. Ê ev av tune. Niha te got havînê te got îhtîyac bi avê gelek heye. Ana hûn çawa ava xwe peyda dikin? Ava me em ê her mala cîrana hebû bidin me tune bi tune yî. Va em hemû rûniştînê ne firaq Bîrê bîrê taxat yanî. Bîrê taxê feqîra heye. Ê a bîra taxê jî qut bûye. Ev îro deh rojê me em rûniştî di mal de. Ne çekik, ne firaqik, ne avik. Yanî ka çi dawî li vî miletî dikin ê? Yanî ka çarekê ji vî miletî re bikin ev milet wê ser vê xaka xwe bi heyatê jê nareve. Ê vê ava gotine, vê tengaya em tê de, vê esçîka em tê dikişînin. Yanî ka em dawî çi dikin yanî? Helkê ji me re bikin. Ka helkê ji me re bikin. Xwedê kes cê xwe baz nade. Xwedê kes cê xwe nare. Yanî ev wedek em tê de gelkî gelkî zor û zehmet e. Av tune ka ez ê avê ji ku bînim? Hê? Sîtêrê avê bûyî bi 170 80 hezarî. Av heq hey a belaş tune. Ka vilo çilo çêbûye? Ka dawakê, çarakê ji me komî jî dibêm nikarin. Ê ka me hin millet. Yanî we serdana komînê kir, we serdana belediyê kir, şaredariyê kir. E çûn, çûn komînê do giş komî jî dibê em nikarin me ka me çi bikin ji we re. Madem komî nikare, a di nikare, a nikare ka me çi bikin yanî. Ka millet ku dibazin yanî. Çarekê ji vê elemê re bikin. Avê ji me re bînin, sîtêra bînin. Yanî ka em bazin hin ku ka em bê bê av çilo bikin. Ka vê havînê malik deh nefsê de bê av diqede. Ka bîr jî tune ye. Em hemû rûniştînane ne av ku ne tiştek. Daxwaza te çi? Hêviya te çi? Tu çi bang dikî? Daxwaza min, hêviya min vê avê ji milet re bînin. Carekê ji vî miletî re bikin û me ti ji vê pê me tişkî ji milet em naxwazin. Yana wekî di carekê ji me re bikin. Saeta te xweş. Saeta xweş tê, saeta we jî xweş û mala we ava hêvîdar in, em hêvî in ji miletê xwe re ê kare alîkarîkê vî miletê re bike, avê me tişkî navê ji xeyrî avê pêviya xî avê bidin me û mala we hezar carî ava û saeta te xweş û mala we ava. Saet xweş. Yabo merhaba ji te re. Merhebtê. Tu çawa yî? Ez gelkî ne baş im. Kesî baş tune vî welatî. Xwedê kesî baş li vî welatî tune. Bela bêne te xêr. Ka em destpêkê te nas bikin, navê te nas bikin. Navê min Salah Ahmed. Serçava Apê Salah. Apê Salah çi êşa te ye? Êşa min ev avê, êşa min nanê, êşa min hemû tiştî ma ka çî xweş di vî welatî de maye. Çî xweş di vî welatî de maye, tişkî xweş di vî welatî de nemaye. Tu dirî ku derê ezme û xwe û xeniqandin û behdilandin, alem behdilî yaxî. Ed'ef el îman av av û ava me em dibin hawizê avê de em ser behrên û em bê av in. Ma ji wilo zehmettir heye? Yanî mewdû'ê me îro taybet ji bo mesela avê ye. Hûn çi zehmetiya di avê dikişînin? Ava we tê nayê? 13 rojê min bê av in. Ma tu nizan hema tu ne ji vî welatî yî. Tu tu ji xwe re bêj ne ji min re bêj. Tu ne xwediyê vî welatî yî. Ê? Çi yekî heye ji vê dekê zanim 13 ron bê av in. Em dikin nakin kes avê nade me. Av tune ne him bahdeleyî gaz bahdeleyî yanî alem bahdelî yaxî. Ka wê alem çilo bike? Ew ê elim çawa bike yanî? Hûn ji xwe sual bikin yaxî hûn jî wek me ne. Hûn ev ê kesê ku hûn tên hûn xelkê derdixîn ser şano, hûn xelkê muwezif, xelkê asayîş, hûn giş zanin, hûn giş wek vî milet, hûn giş vî milet in. Êşa vî miletî zikê gişa de ye, êşa vê ev êşa an zika vî miletî gişî de ye. Yanî bes nema elem dihemilînî yaxî. Û serê te ji mir sax. Saeta te xweş. Gelek spas. Merhaba ji we re. Hele serçava. Hûn çawa ne? Baş im sax hûn çawa ne? Sax gelek spas. Ya dê ka hûn em hûn ji xelkê taxa Hilêliyê ne? Em ji taxa Hilêliyê ne. Baş e. Çi çi zehmetiyê we hene di di aliyê avê de em nas bikin? Zehmetê me em bê av in. Ser û berê eydê ye û havîn e û mukeyfê em şixulîn û mal bê av çê nabê. Alim feqîr in sarî heftê bi sedhezarî jê jê kê nayê. Ana xizan di hewşa me de yî di hara me de yî di mala me de yî em bê av in. Ma ê wek min çima bê av in? Yani em dirin deriyê kê jî xînin ê ku avê wa hebin jî nadin ya do encex bê têra me bikê. Ê ma ka ê çilo bikin ka? Ka me çilo bikin? Bê av ka? Anim feqîrûn ser û berê eydê û havîne û dizanê bê av çê nabê. Bê karebe dibê, bê her tişt dibê bes bê av nabê ya xwî. Çê nabê. Yanî ev milet gelekî şerpeze bûye ha. Ya dê hûn ji kengî di vê halê de? Xwedê bi heyî 15 ro ev di qutatê wilo zêde çêbûn bi heyî 15 ro. Berê teqnîn bû, rokê bi rokê bû me qîma xwe dianî. Yanî rokê dihat rokê nedihat baş bû. Ayî baş We me pey qîma ava xwe xwe dadigirt. dianî, em ava xwe dadigirt. Em diseherîn teb'en. Em em taliya hilêliyê ne. Ava me heya em bêr hebûn ava me tune ye. Em taliya xetê ne. Av qut dibû. Me radibû ca taliya şevê min radibûn. Me weldê xwe pê dixist me ava xwe dadigirt rokê bi rokê me digot baş e. Yanî ew ava dihat jî bi şevê dihat û divê tu moldê pêxi. Divê ez molê pêxim. Saet di do saet sê de av dihat. Me qîma xwe dianî me digot xem nake. Yanî rok ji me rok ji xeyrî me re me qîma xwe dianî. Îva vîro 15 rom ketine di qutatke gelkî zehmet. Ez talî ez e meşrûê avê me. Ez hatim mala xwe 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 min nêzîkî xizanî avê ye. Ez hatim mala xwe xwe avê dibêje te xerabtir im. Yanî safî bik. Keçika layê min di salî di hundir de ye. Dengê sahrîca şer'ê tê baz dibê av av av. Zaroka di salî ma ji ku zane. Heya ew manatê avê hisiyaye ev zarok. Wellahî wed'î gelkî zehmet. Em dirin sahrîca nayên. Em dibê ew şixulên pê dişixulin em pê avê em ê pê avê xwe bişon vexwin me ka em çilo bikin. Nayên. Dibê nuqtê eskerî ne. Avê nade. Yanî ana halê hazir peydekirina avê gelekî astengî û zehmetî ye. Zehmetî gelkî zehmetî yanî giyayê wedekî em dikem şer'a dikevin em nema karin. Em çava avê dikevin em dibê em diqê ava ava zemzem ka ava çî yanî gelkî ava xwarinê tune. Ava xwarinê Daxwaza te çî? Hêviya te çî? Ji aliyê mesûl dengê te em bigihînin wan. Dengê min hêviya min ji ê mesûlê ser vî tiştî in û vî miletî razî bikin ji avê. Me qîma xwe hemû tiştî anî bes av. Bes avê ji me re bidebirînin û avê ji vî miletî re çêk. Milet gelkî feqîr e, taqeta milet tune avê bikire. Bi rastî em avê dixwazin û mala we sed carî ava. Ya dê em daxwaza te jî guhdar bikin. Daxwaziya me ku ev milet bi av bê û feqîra mayî çi bikin av e yanî heyat ser avê îlo wilo îno yanî xêr har hene bes ille ême çima şixulê 15 20 roja Em bê av yek car berê rokî hebû rokî tine bû me digot ê xem nake. Nîvê şevê me molda vê xînin hinek jê molê ciwanan ya xebekê moldê hinka tine hinek jê karebeyê wa tine ne. Em dixwazin ku ev milet razî bê ku av bê dîsa jî havîne yanî ana tu mukeyfê vê xînê ka ma av jêr navê ma ka ma tê şerê rûnê em şeria dikevin alî ha îhtîyac av lazim e ya av derûrî ji heyatê re. Em dixwazin ku av bê ev milet razî bê û saeta we xweş û ev e mamê çi dixwazin. Saeta we xweş. Gelek spas. Em hêvînî ji we û hew. Em hêvîdar bes kî ev dengê me yanî bigê tişkî ki mesûlê vê tiştî ji me re vê mewdûî safî bike. Em wed'î gelkî zehmet de ne. Bê av çênabê. Saeta we xweş. Biştexilin wanên bela biştexilin. Ya. Xanê merheba ji we re. Ehlen û sehlen. Hûn çawa ne? Sax bi Rabbî. Sax be. Hêvîdar im hûn baş bin. Xwedê em ne baş in. Kamî çilo baş bin. Em bê avên. Em bihdilîn. Zarokên me ne şuştîne. Em nema piyê me nema dihemilîn ji ava kişandinê. Ma kamî çilo baş bin. Va sibe eydê. Kamî çilo. Yanî rewşa we û avê ne baş e. Na gelkî jî ne baş e. Ma ne rok û ne di do û ne sisê. Yani me ro qeda me got em ê di roja sê roja xwe biqedîn. Ê nayê qedandin. Nayê qedandin. Ev çend ro tu bê av e? Ev teqrîben ev çend ro ev zîdî sibûekên bê av in. Ev deh royê sibûek e. Wala em nema zanin hingî ji tevkîrê û ji qehra em nema zanin ev çend roj ya ji me qut bûne. Te her em dikarin dem wexê em nema karin hin hundirê xwe rûnên. Ji bêavbûn ji gêrê zarê xwe nerin zarê me giş feqîra lewitîn spî ketin serê zarokên me dij bêavbûn ma wilo hal e. Ma em jî birevin. Ka ana ana hûn ava xwe çawa peyda dikin halê hazir? Hazir ahvatê dibîne. Nuqoteke avê em û zarê xwe mêrajin va bînona me girgir girgir bazin hem du nuqta avê kevin. Me ji dej dinyayê gişî qeriyayê em du avê dikevin. Ma çê dibe wilo ma av ji li me kirin hisret. Ma çê dibe? Baş. Ya dê êşa te çi ye? Di alî avê de hûn çi zehmetiya dikişînin? Zehmetiya gem dikişînin û pişta me dêşi û zarokên me jî hemî ne şûştîn û va eyd hat me ne karek kir û ne tiştik. Hajiro pê ve. Yanî peydakirina avê de hûn zehmetiya dikişînin. Kirînê jî divê peyda nabe. Na na ez çend salî jî em tişta lê dixin. Ev sarê jî mev nayên. Wala sarê jik nema me em walê dixin giş xwe kirin xaric textî. Em ji vir lê dixin em ji vir lê dixin em ji kî em ehlê xwe vir diwê de law ji bo xwedê ma sarê jikê ji me re bîn. Ji kê lê dixe bi xwe kirin xaric textî. Ew jî mev nayên. Berê av hema sarê ji hebû me ji xwe re bêminetî dadigirt wiha bû jî xem nedikir me diqedand. Ê qedandin jî nema ew jî çû. Daxwaza te çi ye? Tu çi hêvî dike? Hêvî dikim hema ava me bidin me. Ma av jî gelek ji me re zehmet ew jî. Ev li vir etel çêbûye. Îro roja ku av hatî jî hinka sikir ji kenan bûye. Erê ma bera bera ma li zarokên me binerin. Bera bên binerin, bera binerin halê me binerin, ma qey ma yanî ma ka ji bo çi rûniştine? Ne ji bo me ji bo me. Ne. Yanî daxwaza we av e, gerek ev pirsgirêk jî dem li dest bê çareserkirin. İnşallah. Ev wala ev em tiştê ji me dixwaze ev dibê. Ey gelek bijwar vera ew jî nema lazim be. Me ew jî nema dibê. Em ê ji xwe re terkî dinya bibin û hew. Ne em ne ne dihêlin em derkevin deverkê dê û ne avê didin me û ne kahrebe jî tune ji xwe. Ne kahrebe heyî, ne av heyî, ne xwarin heyî, ne tiştek. Hema eleqil avê bidin me gim serê zarokê xwe bişo. Saet xweş. Gelek spas. Saet xweş. Saeta xweş birêm. Saeta we. Sağ ol. Merhaba ji te re. Ser çavan. Tu çawa yî? Wî tu sax be. Sax be. Kam te nas bikin dest pê kê. Navê min Şikrî Nûrî, ez ji taxa Hliliyê me. Ser çavan Şikrî. Şikrî tu çi karî dikî? Di vê dikanê kar dikî? Ez li vê dikanê kar dikim. Xwedê qewetê bide te. Şikrî rewşa we û malbatê û avê çawa ye? Nas bikin. Rewşa me û avê tune ye. Gelekî zehmet yanî. Yanî rokê me av li vê dekê nedîtî. Ber ev serê deh sala ber kes bêje bê av hatî vê harê. Ne çile ne havînî. Yanî ku çile bê jî belkî saet çarê sibehê bê. Nîv saetê wê qut bibe. Ha yanî şiklî me xelkê guhdar kir êşa xelkê ev deh roj e. Ê te dibêje a te deh sal e. A min deh sal ez rastî dibêjim ji ber ku. Mana tu li vir pirsgirêkek di bin erd heyî. Pirsgirêka me ji serê wê seyarê heta vê dekê pirsgirêk cem me heyî gelkî zêde. Av tune yî li vê dekê. Yanî xaniyê we bilind in yan jî mişkilet xetê we hene em nas bikin yanî. Nas bikin got cê we bilind e me got mişkile tune yî cê me bilind e xem nake av nagê me. Gomê xetkê çêkin, xetik çêkirin ala esas ji xesna ji lêlgê re hera me dîsa av nedît wek berê. Ne tişt kêm bû ne zêde bû. Yanî şî tu ji xelkê bajarê Qamişloyî ev pirsgirêk tenê taxa Hilêliyê de heye yan jî tu dibihîzî di hemû taxa de heye vê fitrê? Di vê fitrê di hemû taxa de heye. Mala min mala min li wî ya li kê ev mala bavê min teban. Mala min li wê de kê way qut dibe mesela her du roja rokê tê. Bes vê îdare pê dibî yanî. Îdare pê dibû wê de kê. Bes vê de kê îdare bi car kir tune yî. Yanî kes ne dipirse û ne kes tê ji me re dibê ava we çilo yî, ne beledî, ne komîn, her kes nayê. Kes li me napirse, na. Bi taybet di werzê havînê de yanî îhtiyacî bi avê gelekî heye û dirûriyata ye. Tune ye, av li vir tune ye. Werzê havînê av tune ye. Ew jî gom ji bîra elemê nekişînin bibe satla û tişta av tune ye. Awa satla. Yanî kişandin, kişandina avê. Bîra dikişîn, bîra dikişîn. Bîra dikişîn, kişandina avê gişt bi satla ye. Wela pîrek mîrekê me gişt bi vê avê li behdilî ma newlo yî jî. Nûrî daxwaza te çi ye? Tu çi dixwazî? Gerek ev pirsgirêk bi çi rengî bê çareserkirin di nerîna te de? Di nerîna min de gerek her beledî bi karê xwe rabe. Ev karê belediyê tê xwestin. Ma ne hema beledî tenê li cihê xwe rûniştî bê bê îzaak derkeve wê biştexile mesela guh li wan nakin. Her kes wilo dibêje. Daxwaza we ku ev pirsgirêk bê çareserkirin, nexasim ev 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 haraya. Ev haraya. Nexwazim ev haraya ji vê krîzayê nake bê çareserkirin. Saet xweş. Gelek spas. Ser çavê min. Apo merhaba ji te re. Ehlen wesehlen ser çava birê min. Tu çawa yî? Sax bi elhamdulillah. Em te nas bikin û em li kîja mentiqê ne ana? Em li şer'a marûf bi şer'a Karêzê. Temam. Ez navê min Can Erdeşîr Ebdilfetah e. Ez necarê mobîlya min. Mamoste çi mişkila we avê heye? Hûn çi ne astengî û zehmetiya dikin? Tamam. Mişkila me nî avê îro deh ro ava me nehatiye. Yanî di min ê va deh roja nîv saetê tenê hatiye. Ez pênc zarokê min hene, her pênc zarokê min hûr in û ez û pîreka xwe nin. Yanî em nema karin serê xwe bişon. Ez hêvî min ku çi yekî mesûl heyî gil derdê vê alemê binere. Derdê vê alemê biner yanî absat hiqûqê însan av e. Û ew ava hanê jî kî em nabînin. Em dirin cem ê sarî jî dibê dibê tune yî. Em dirin cem sarî jî kê di dibê tune yî. Teyib em dibînin ji alemê re dadigirin ev alem wasiteyê wana hene ya perê wana jî ê me bêtir in. Yanî wek ji alemê re dadigirin ji me re jî dagirin. Em jî bê av in. Ge waya kurd e em jî kurd in. Ge ereb e em jî ereb in. Ge ew file ye em jî file ne. Em giş birê hevdûn in. Haceta vê alemê biqedînin û nikarin biqedîmînin bê nikarin biqedîmînin. Yanî ava reîsî nayê. Nayê nayê. Îro Hûn ava xwe nîv saetê hatî hûn ava xwe çawa peyda dikin halê halê. Mesela mîkûn cîranên me tên. Ji ava cîranên me tên şûşê xwe em dirin cem wana digirin û em nikarin ava beqîn jî bikirin. Mesela du cîranê me hene ava wana ji a me çêtir e. Nesîbê wa wilo yî nesîbê me wilo ye. Bes ga wexta av hebe wê nesîbê min jî bi wek ê wî na û nesîbê ê dî jî wê bi wek ê min. Bes avê nadin. Çi mişkileyî em nizanin em jî kê. Ava kirînê jî bi zehmetî peyda dibe. Zehmetî ye ava kirînê bi zehmetî peyda dibe. Em hene cem wana em bi yexî vatê ji filankes re dagirt divê filankes em muteaqid in pê re çile û havînî û mutehid e. Yanî mutehid in û şixulê me pê tê qedandin. Teyib ê şixulê wî te pê tê qedandin. Ê mesalê ê meselen mehek ji me re erqele çê dibe. Ew meha hanê û nê ma bavê jin ma. Ev derdê me ye. Her havîn ev Her havîn pirsgirêkê divê bedra hanê di wilo dibe. divê fetrê dibe. Baş e. Erê bidin. Weriya xwe bi komînê nexist. Weriya xwe bi kesî nexist. We giriyê xwe nekir. Na na me tiştek nekiriye. Ji ber zanin şebê dibînin çima herin gilî bikin. Ji bo peydekirina avê jî daîra avê heye. Tu cê wê nas dike li ser dawiya kornîşê. Li wir baş e. Dikare meselen di ava te tîhal nehat dikare navê xwe deyne û di nefsa rojê de daîra avê ji ter avê dagire. Bê vê malûmatê ez nizanim va ez nizanim. Ez vê malûmatê nizanim va ez nêşte dibîzim. Yanî ew jî meselen çend heb taxekê de hûn bê av bin û nêre navê xwe deynin wê sarî cekî bê av ji wer belaş be. Malûmat baş bû em ê wilo bikin înşeallah derdê me bi cî bîne. Yani tişkî besît gelkî besît xwazin av e. Em serê xwe bişon ji bo pênc me neye. Ew e. Yanî daxwaza te peydekirina avê. E e. Tişkî zêde naxwazin. Saeta te xweş. Gelek spas. Qewetê bide we. Yala mala we ava şeva. Apo merhaba ji te re. Ser çava. Tu çawa yî? Çavê min hele. Sax bî. Em karin te nas bikin. Ser çava ez Şelal Hesen. Ji taxa Kornîş. Ser çava apê Şelal. Apê Şelal tu ji xelkê bajarê Qamişloyî tu li Kornîş rûdinî. Berê. Baş e. Bernamicê me di derbarê krîza avê de yî. Em dixwazin nas bikin bi awayekî giştî heyî heyama heftîkê deh roja bêtir xelk gazinê dikin ji vê pirsgirêka avê. Hûn jî astengî û zehmetiya dikişînin yan na? Wala ê me bi xwe em cehda karîzên bi rastî cehda şêdirê nas ava me heyî bi şikil yewmî heyî. Bi îtîbar boriyê mezin cemerdirin. Bes tarê cehda ji me bû dê kornîş bil ecmel dikaribê av lê tune yanî. Bi şikil yewmî hûn karin bi hesab bikin bi çiqas sere di rû tê. Bes ev yanî yanî çima çêbû ez nizanim yanî av çima tune ev pirsyar gerek hûn ji min ya bikin ji belediyê bikin bê ka çima wilo yê wed'ê wê naçiyê yanî çareserîkê jêr bikin yanî wilo bi rastî çênabe milet bê av yanî zehmetîkê dikişîne. Ana di kamera bizîvirîn awa cîranê me ne ji xwe alim ser kom bûne ku ji bo bo avê dixwazin. Ji xwe yanî min dî hûn li vir sekinî bûn sarîca avê yê heta Ava kirînê jî dest bi xelkê nakeve yanî. Ava kirînê jî fi'len tune ava kirînê. Yanî sarîcik disekine radî sî bermîlî, sî bermîl têra çar mala pênc mala nake. Mişkilak mezin yanî av tune ana kamera xwe bizîvirin û nêçxwe mî alem bê çi qerebalixê dike. Ew jî dixwazin ê sarîcê bê avê ji war dagire. Serê sedî sed. Ê karê ê sarîcê dixwaze dagire ma. Mana bi heqê xwe difiroşin. Kornîş giş bînayatin. Av jî tune yanî heya me heftiyekê. Xelk astengiya dikişînin apo zehmetiya dikişînin. Taybet havînî yanî. Wallah zehmetî li kornîş pir heye bi rastî. Av ez dibêjim belkî hema li cehdê firî belkî yani usbu'ê saetekê tê yani rokê saetekê tê yani dimê ecêmayî av tune bi rastî gazin gelek ji avê hene. Ew jî kahrebe tune be tu nikar wê ava xwe jî dagirî. Wallah me jî çû pirsî li daîra me gola kahrebe nagê me kahrebe bigê me ji xwe em ê em ê avê bidin û fi'len jî kahrebe digiya we qey avê didin. Baş e. Ji xwe li gelek taxa ev pirsgirêk derketiye birêz Şelal. Em ê di dawiyê de berê xwe bidin aliyên mesûl jî. Hûn dixwazin em dengê we bi çi rengî bigihînin wan? Daxwaza we, hêviya we ji wan çi ye? Wellahî hêviya me dua diheyê gi avê pir bikin ji xelkê re. Yanî havînî û av bi rastî gelekî zehmet a. Ê me bi xwe em jî çûn daîra avê û me jî şopand. Ew ji me re dibêjin wellahî karebe tune. Karebe hebe em karin avê bixetînin. Ê kahrebe qey ji Eyn Îsa tê, ji Reqa tê, ji Sedê tê, xuyayê qut dibe, zehmetiya wê naheye bi rastî jî ha. Ama milet jî peydekirina ava wî ji dirûriya da yê. Gerek li ser vê yekê jî bê. Ev tişkî ekîd e mero avê peyda bike ji milet re. Yanî bê av heyat tune. Erê wela. Saet xweş. Gelek spas ji bo te. Ahla û sehla ser çavan hatin. Merhaba ji te re. Ser çavê min bi xêrî ehla û sehla. Tu çawa yî? Walla elhamdulillah saxiya we baş bin. Gelek spas. Ka em te nas bikin destpêkê. Xwedî ez Şêrîn Yûsif ji bajarê Qamişlo ji Hara Xerbî. Ser çava yadê Şêrîn. Em di dewarê re derbas dibûn min dît tirmizê te bi te re yî. Xêr berê te li ku yî, te li çi digere? Xwedê bi rastî ev heyî demek yanî wextî bi heftîk nêzikî heftîkê ava me tune yî. Mesela eno av hinkî ev pirsgirêka avê nizanim sebeb çi ye, sedema ê çi ye em nizanin. Yanî em dixwazin cê menî pê bi vî tiştî rabin. Bi rastî jî yanî milet gelekî astengiya dikişîne û hinkî kêmanî gelek ketiye bi rastî jî. Yanî par yanî destpêka wê na yanî dest bi himla kirin ino borî heme xeyirandin. Teslîhat kirin yanî gelek pirsgirêk hebûn yanî hatin selhandin. Ê ana nizanim pirsgirêka avê ji bo çi sedema çi bi rastî em jî nizanin. Milet ketiye hev yanî mesela nêzîkî eydê jî hem eyd e û hem dinya germ e hem kahrebe tune ye. Ev qut havîn e ev qutbûna avê jî bi rastî yanî gelekî acizî ji milet re çêbûye. Baş e. Ev heftiyeke ava te li xerbî nehatiye. Rast e. Mala te taxa te nehatiye yan jî ev mişkile bi giştî gorî got tu dibihîzê Şêrîn? Na na bi giştî ye. Yanî ev ev pirsgirêk bi giştî ye. Her kes ana di di rewşekê de ye û her kes bê av e. Ev pirsgirêk her havîn tê xulqandin yan jî îsal ji hemû sala girantir e? Îsal ji hemû sala girantir e. Erê. Ji ber yanî av hebû yanî berî demekê av hebû yanî xelkê wek got bê dînê me xwe dişixulandin. Bîr jî yanî rixseta nadin her kesî nû bîra jî bikolin taxa de. Yanî mesela hinkî ev kêmanî jî bi rastî ji alî şaredariya me de gerek şaredarî bi vî tiştî rabe gerek destekê bidin miletê xwe nû rixsetê bidin her yanî çi kesê ku bixwaze bîra ji xwe re bikole bîra bikolin hinkî derfet bêhtir bidin milet wê baş be. Ana û tu ava mala xwe çawa peyda dikî? Tu dibêjî ev hefteyek ava min nehatiye. Te ava malê çawa peyda dikir? Pisarî cihê kirînê. Bi rastî berî demekê yanî nêzîkî 75 hezara me me di xizan dagirtine. Ew jî bi zorê yanî bi zorê xwediyê sarî cayê serê xwe li milet giran dikin, bi zorê heyalekî vedigerînin. Yanî em çiqê diştexilin beledî jî bi rastî me bi nayê. Baş e. Yanî heta peydakirina ava bi kirînê bi sarî ca jî ew jî bûye astengî û zehmet. Rast e. Ew jî ew jî gelekî astengiyê ji milet re çêdike. Baş e. Em îro berê xwe didin şaredariyê. Em hevseroka şaredariyê dibînin. Ew jî di derbarê pirsgirêka avê de wê ji me re biştexile. Em dixwazin dengê te bi çi rengî bigihîninê, çi daxwazê te jê hene? Daxwazê min şaredariyê rêveberiyê ê ku ê ku wek xwe kirine mesûl rêveberiyê vî karî vê xebatê bêhtir hîn mesela ino di rewşkê wilo de sarîcê wa hazir bin. Yanî hiqê çiqê em pirs dikin dibê sarîc hemî xerabe ne hemî sînaa ne hemî yanî gerek haziriyê wa ji wilo hebe wek halet tewariq çêbibe. Ino tiştê wilo meselen hebin ino Emmal hazir bin, şifêr hazir bin, sarîc hatin selhandin ji bo rewşek wilo milet neke vê astengiyê de. Yan jî ava av gerek ava xetê bê yanî herî kêm rokê e rokê na. Rast e ev jî heyî gerek yanî rokê heye birnamij niha wilo bû yanî rokê şerqî rokê ji xerbî re bes ev tişt jî heyî heftîk wilo ev tişt çê nebûye. Baş e saeta te xweş gelek spas ji bo te. Spas ji bo we yî saeta we xweş. Merhaba ji te re. Çava gelek xweş. Çawa ya po? Sax bê Xwedê ji te razî be. Kam karin te nas bikin? Navê me Abdîn Hesen, Rêveberiya Komîna Şehîda Hebûn. Ser çava Apê Abdîn. Apê Abdîn tu Rêveberiya Komînê yî jî. Mijarê me jî di derbarî krîza avê ye ku bi heyama heftiyekê heta du heftiya li bajarê Qamişlo xuliqî ye. Helbet gelek xelk jî berê xwe didin we. Çi mişkile derketiye? Li gorî dîtina we pirsgirêk çi ye? Çima ev astengî derketiye di hundirê bajar de? Ana dor belkî 15 roj tişkî wilo ew kêmtir av cê bilind av tune ye wekî dî cê xwarê av tê zeîf e. Em çend car bi şirketa avê jî sexilîne ji bo xatirê avê karibin mudexa avê xurt bikin û milet bê av e. Yani ev cê bilind komîna şehîda hebûn û komîna şehîd Salih her du jî bê av e. Yani fetrayekî 15 roj gelek e. 15 roj millet re bê av gelek e. Millet berê xwe dê komînê. Em jî cihê ku muxtesen bi war şixilin, cara li me vedigerînin û cara telefona xwe dixin xaric textiyê venagerînin. Em dixwazin millet bidin fêmkirin ka esbabê vê avê çi ye. Fetrayekî ji me digot ku karebe qut bûye. Piştî wê karebe qut bûye, gova karebe çêbû. Ê ka av? Em ê vê jî nas bikin çima av nayê. We digot karebe va karebe çêbû û we digot û hûn dibêjin va karebe çêbû. Ê ka av? Dîsa hal ew hal e. Baş e. Ana xelk çawa ava xwe peyda dikin? Tu dibêjî ev 15 roj bê av in. Çawa yî? Alem çi astengiya dikişîne? Alem ku sitê re tên û difiroşin wana. Û hin jê bîrê cîran me hene ji war tînin an melek bi zehmetî. Ne bi xweşkayî. Û milet êşê dikişîne û berê xwe didê komînê yanî heta tengayî çêdibê. Yanî em hêvîdar in kesê ku li ser vî karî sekinê li wî karî xweşik binerê û vî miletî bê av nehêlê. Em hêvîdar ji wan. Yanî xelk jî me gelek kes dîtin daxwaza wa bo peydekirina avê. Wê ew jî wek mafê wa ye, heqê wa ye. Win rêveberiya destpêkê ne taxê de û him bi him ber bi jor dirin. Yanî win jî dengê wa bigirin û bigihînin jor. Em ê jî hewl bidin dengê wa bigihînin jor. Daxwaza xelkê tenê ew e peydekirina avê yê bavê Zekeriya. Heçî av e, av rojane ye. Bê av jiyan nabê. Em dengê xwe digihînin hevalê xwe, xwe têxin dewsa va xelkê ku bê av in. Em hêvî ji we dikin li ser vî karî bisekinin. Berî ku ev bûyerî çê bibê, me dengê xwe gihandiye û gelek caran li me venedigerandin. Heta vê sibê min dua li hevalê xwe kir, Heval çima ez venagerînim? Got vela baba telefon min re ez venagerîm jî. Çima ez venagerînim sebeb? Fêm bikin. Heger tu îdarek dikê miletik berê xwe didê me. Kam ê çawa vî miletî bidê fêmkirin tîne, hacetê avê ne. Em hêvîdar in ku li xwe vegerin û kar serrast bikin. Saet xweş. Gelek spas bo te. Spasiya we jî dikim. Bînerên me ev bû gera me de di nava xelkên bajarê Qamişlo de. Bi rastî gelek astengî, zehmetî hene. Nexasim taxa Hilêliyê û him jî taxa Kornîş av heyama 15 roja ye. Derbasî mala nebûne. Xelk jî bi zehmetî, bi astengî ji bîrê cîrana bi kirînê heta ku ava xwe peyda dikin. Her daxwaza wa peydekirina avê bû weke Banga wa ji rêveberiya xweser bû ku avê dem li dest peyda bikin û vê pirsgirêkê çareser bikin ji ber ku di werzê havînî de av îhtiyacekî sereke ye nexasim di havînî de. Bînerên me em ê jî ev qas daxwaz û hêvî berê xwe bidin aliyên têkildar an ku şehredariyê. Kamî em binerin bê sedem çi ye, çima av tine li bajarê Qamişlo wê kengî ev pirsgirêk bê çareserkirin. Kerem kin em berê xwe bidin şaredarî. Belê bînerên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava xelkên bajarê Qamişlo de we jî dît Di aliyê peydekirina avê de xelk astengî û zehmetiyan dikişînin. Ev derdora heftiyekê heta du heftiya ev pirsgirêk hatiye xulqandin. Nexasim di hin taxên ji bajarê Qamşo de yek ji wan jî bêtir li taxa Hilêliyê ev astengî û zehmetî derketiye. Em nas bikin ka sedema vê pirsgirêkê çi ye, çareserî çi ye? Me berê xwe daye şaredariyê. Birêz Emel Şemdîn hevseroka şaredariya bajarê Qamşlo me re ye. Wê vê pirsgirêkê ji me re şîrove bike û min e bê çareseriya yê bi çi rengî ye. Birêz Emel em spas dikin te dema xwe ji me re veqetandiye. Em nava xelkê de geriyan. Xelk dibêjin ev heyama 15 rojayî, 10 rojayî em bê av in. Sedem çi ye ku li bajarê Qamişlo ev pirsgirêka avê derketiye? Spas dikin ji bo we jî ku îro di riya ragihandina we de em jî hinkî dengê xwe bigihînin miletê xwe. Rastî jî belkî carna hinek bûyerin diqewimin jî. Wek sazî, wek Rêveberiya Xweser em jî xwe berpirsyariya wê muşkîla ku derdikevit bîn. Ji ber ku îro ro wek Rêveberiya Xweser rêveberiya vî bajarî dike û çi saziyê heye jî her yek jî maniyê bi karê xwe. Em wek Şaredariya Bajarê Qamişlê ku daîra avê bi me girêdayî rastî jî wek av muşkîlak herî mezin e. Tedî ana bi erebî jî mero dibêje el ma huwe el heyat yanî heqê xelkê heye jî rastî jî dema ku bûyerên wilo diqewimin hinkî dibe meselen Ban dikin yan ser ragihandina dibêjin gerek mişkîle hel bibe. Lê em bêjin jî gerek wek miletê me jî li kêleka saziyê xwe bijî. Helbet ku ev mişkîla derdikeve em hinkî em ne wilo xemsar in jî em li ser disekirin. Yanî belkî îro weqfa eydê do în jî bû roja berî jî rastî jî grûpa daîra avê belediyê yanî nesekinî saetekê jî heya Nêvî şevê jî li ser karê xwe yî. Em vegerin mijara ku te hinkî behsa wê kir, gerra ku wer nav milet jî kirî û ev nêzîkî du heftiya jî rastî jî krîza avê derketiye. Yanî belkî carna em tiştna dibêjin jî heval yanî milet dibêje û ma hûn rêvebirî ne gerek mişkîle hel bibe. Ê heval yanî hinkî mişkîle ne carna bi rastî jî zêdeyî taqeta meroyî zêdeyî hêza yanî her kes dizane kahrebe qut e. Û sê mehetên serekenî ji bajarê Qamişlê de hene ser kahrebê ne. Yanî kahreba ev şeş heft meh saetekê jî wek bajarê Qamişlê nehatiye. Wek rêvebiriya xweser yanî belkî dema bûyer qewimî rastî jî hewldanê zû acil ket liv û tevgerê di kahreba ji bo avê peyda kir. Yanî rastî jî peyda bû. Ê dibe carna yanî kahreba wê qut bibe wê av jî carna qut bibe. Yanî me wek me got jî yanî hewldanê me ji bo wî alî heye. A di jî rast e wek kahrebe mişkîlek esasî yî ji bo ji bo avê lê li kêleka wê jî hinek yanî dema ku mişkîle derdikeve ekîd gelek sebebin hene heya ku ew mişkîle hîn bêtir wek me got dibe krîz û bêtir ebarmete be. A di jî hinek bîrê me hebûn ji bin xizmetê derketibûn em rastî jî bêjin lê îro ketine bin xizmetê di pênc şeş bîrê me etilî bûn xeta ji wan lazim bû me Yanî wek me got weşatê me derketin me peyda kir hat çareserkirin. A di jî ez bêjim jî yanî rastî jî û hem wek rexneyî jî yanî heyamey taqa yanî zane xetek sereke hatî kişandin ji bo avê. Gelek teedîyatin hene ser ser wê xeta kehrebê. Yanî em wek bajarê Qamişê cana zêde hêza me ne. Mumkin e cîhatin di jê kişandine wek saziyên giştî rêvebiriya xweser em bi hêvî ne ew muşkîle hel bibe. Yanî dema ku kehrebe qut dibe cenetorê me hene wek îhtiyat ji bo ku em avê peyda bikin yan ew xizan vala nemîn lê rastî jî ew cenetor wextê têkevin bin vê himlê de ew teediyatê ku hene nikarin bişixulînin. Birêz Emel te gelek sedem anîn ziman ema di nav milet digeriyam. Milet wek peydakirina avê maf ji xwe re dibîne. Ew nabêjin av heye ya tine ye yan kahrebe heye ya tine ye, dibêjin çima ava me tine ye. Ew jî rêveberiyê ji xwe re weke rêveberiyekê dibînin. Yanî hêviya xwe tê dibînin. Gelek kesa jî ev yek anî ziman. Yanî gerek rêveberî bi me re alîkar be, pirsgirêka me çareser bike. Ji bo wê jî yanî we pirsgirêk çareser kir yan jî çareserî nêz e, xelk wê dixwazin. Yanî dixwazin dibê ava me bê peydakirin. Nexasim em di werzê havînî de ne birêz Emel. Yanî rast e belkî me destpêkê ji bo yanî wextê av nebe jiyan jî nabe. Yanî wek me got rexnê milet hinkî di cî de yî lê em bi hêvîn hinkî milet jî rêvebiriya xwe hinkî berçav derbas bike. Di dema me got wek sedemê wilo derdikevin jî wê wê mişkîle derkev jî. Û bi taybet ez bêjim av jî yanî av şebeka bajarê Qamişlî em jê dibên şebeka enkebûtî. Yanî dema ku heya tije dibe wext dixwe. Yanî sê roja kehreba ser qut dibe belkî sê çar roja lazim dibe heya ew şebeke bê dagirtin. Ez bêjim jî Do cardî kareba qut bû. Yanî ji duwazdeh nîro heya nehê bi şev qut bûn. Yanî carna hinkî wero mero li xwe vediger jî eceb tiştin hene carna bi zanebûn tê kirin. Hinek hene ajan in di nav vê rêvebiriyê hene dixwazin vê rêvebiriyê reş bikin hîn krîz in hene dixwazin hîn kûrtir bikin mezin bikin. Ez bêjim zî rastî bêjim eşkere jî bêjim yanî mişkîla Hilêliyê got ji do de derketî û ew Ew ez bêjim ew sikraya agir pê xistine. Evaya ajan jî vê nana ke heval yanî tu îro vê tê tê çi bikî te agir pê xistî ma ne ev sazî û muesesatana xizmeta hemwelatiya dikin xizmeta milet dikin yanî tu çima vê tiştê dikî temam rexnê min hene bêm cê menî ez ê bêjim ez ê nîqaş bikim lê ez bêjim evaya teşhîrkirine ajan e dijmin e xizmeta dijmin dike yanî. Baş yanî gerek miletê me jî baldar be neyê xapandin. Lê çareseriya pirsgirêka ava Qamişlê wê hel bibe dem li dest birêz Emel ya na? Kurtahî. Yanî em bi hêvî ne û yanî em ser kar jî dikin û karê me yî jî. Û em ê peyda bikin hilûla û gerek em hel bikin jî yanî van sê roja înşallah wê hel bibe wek te got jî em bi hêvî ne miletê me wek rêvebiriya xweser em bi em bi hev re ne. Hinek hene wek me got hene xizmeta dijmin dikin yanî mumkin e carna hinek etlin hene bi zanebûn jî tê kirin a dijî ez bêjim û hêvîk me yî jî û em recê jî ji hemwelatiyê xwe dikin kesên welatparêz dema ku av jî hat hinek xerckirina avê bi tewazin bê xerckirin. Cîranê min e, miletê min e, birayê min e, dostê min e, nasê min e, li kêleka min bê av û ez jî ez avê berdim şareha yanî ev jî nabe. Hêviya me jî ew e û wê mişkîle jî ez bawer im yanî di asta jor jî hatî nîqaşkirin. Rast e wek bajarê Qamişlî lê bûyî krîz yanî dema tiştin wilo derdikeve em jêr dibên li jin teware yanî halat îstîsnaî tê mudaxele ji jor jî tê kirin yanî van di sê roja înşallah wê mişkîla avê hel bibe. Hêviya me jî di miletê me de yanî ev qas sal şoreş berdewam kiriye deh 12 sala di nav vê kelecanê de em ê wê jî derbas kin ev jî şerek e. Yanî belkî cana em vêna dibêjin hinek hemwelatî ne ne di wê astê de ne yanî her kes belkî siyasî yanî naşopîne yan jî an exbara yan jî jêr ne muhim e hem jiyana xwe wê berdewam bike û jiyana xwe yê malbatî wê berdewam bike lê em dixwazin hinek malbatê me têkevin vê ferqê di şerekî Şerîkî dijwar tê kirin dijî vê rêvebiriya xwe. Gelek spas. Saet xweş Birêz Emel. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Sal. Belê bînerên me ev hevdîtina me Birêz Emel Şemdîn re bû, hevseroka Şaredariya Bajarê Qamişlo bû. Wê jî behsa astengî û zehmetiyên xelkê deverê dikir. Wê jî got rast e ev krîz heye lê gelek sedem anîne ziman. Ya sereke ew jî peydakirina kahrebeyê bi astengî û zehmetî ye. Ya dîtir jî ku Bîrên wan ji xizmetê derketibûn hatine çareserkirin. Ya dîtir jî bînerên me wek bajarê Qamişlo bajarekî mezin e, şebeke enkebûtî ye. Demê dixwaze heta ku bîrê wan karibin û avê bidin xelkê. Lê wê jî soz da me ku di dema pêş de yanî du roj sê roj wê ev pirsgirêk bê çareserkirin. Niha jî nîqaş û civîn têne lidarxistin da ku ev krîz li bajarê Qamişlo bê raiştin. Lê hêviyek wê ji xelkê deverê hebû. Ku neyên xapandin, kesin destin nepaqij hene, dibe ku li dû vê yekê bin da ku krîz kûrtir bibe. Mînaka wê jî ku me dît bînerên me di dîmen de çawa Xertûm ya giştî li Hilêliyê hatibû şewitandin. Bînerên me ya dîtî jî hêviya wê hebû ku xelkên deverê li gorî îhtiyaca xwe avê xerc bikin. Li vir jî bînerên me bernameyê me bi dawî dibe. Heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.